Kristina Alina, مامۆستای زانستێن جڤاکی ڕەفا پێنج خوێندەکارên me hêja baş hûn çawan e waneya me îro şehîdên me ji xwe waneya me îro cudayî pir xweş bi navê xwe bi rengê xwe bi her tiştê xwe gelo şehîd kîne hûn şehîda naskin anna şehîdê wê malbatê hene ve kesî ku şehîd ket we beryana ew dîtibû gelo ev şehîdana ji bo çi şehîd ketine bi şehadeta ware çi cudahî di jiyana me çêbû gelo şehîdên ku li Rojava li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê şehîd ketine hemû kirdin anna ke ana werin em hevdû revan tiştan hemû nas bikin şehîdên me wekî em dizanin şoreşa Rojava şoreşa Rojava bi pêşengtiya jinê çêbû jina Kurd a ku di dîrokê de cihê xwegirtiyê di nava civakê de dema civak bûyînê çêbûye û heta roja me îro ber xwe daye û zimanê xwe parastiye û çanda xwe parastiye û zarokên têkoşer bi pêş xistine û xwedî kirine jina ji dema ji dîrokê de û hetanî niha vê jinê ber xwe daye heta dema şewreşa me Rojava di vê şewreşa me Rojava de jina Kurd cihekî girîng di nava vê şewreşê digirt ji roja yekem di şewreşê de jina ku zarok xwedî kirine jina ku sazî girtine jina ku zarok perwerde kirine xwendekar perwerde kirine vê jinê di nava qadê şer de jî jina Kurd di nava qadê şer de jî cihê xwegirtiya û pêşengtiya şer kiriye di hundirê şewreşa Rojava de û bûye mînak û bûye sembol ji tevahî jinê cîhanê re em karin bêjin bi sedan keçê me şehîd ketine weke kî zan navê şehîdên jin çi ne em bêjin şehîd Barîn, şehîd Zîlan, şehîd Arîn Mîrkan, şehîd Hêlîn û bi sedan keçê me ê ku şehîd ketine û giyana asta şehadetê vê taybetmendiya keça Kurd a keça şêr a leheng a ku şer kiriye û ber xwe daye û di nava cîhanê de wekî me got deng vedaye bûye sembol û mînak ji tevahî jinê cîhanê re ji vê tevahî jinê cîhanê re bala hemû kesî kişandiye ji ber wê şewreşa me bûye çi bûye şewreşa gelan nema mayî şewreşa me tenê gelê me bû şewreşa gelan ji ber wê na ji hemû ji çar aliyê cîhanê kesê azadîxwaz kesê dilsoz kesê dijî zilmê û zorê ku sekinî bû di vir de hat tevlî vê şewreşa me bû di vir de şehîd yek ji wan keçên ji ku ne ji pêkhatiyê Kurd bû ku ne ji vî welatî bû ne ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bû ne ji Rojavayê Kurdistanê bû di vir de em îro behsa yek ji van gulên ku tu bexçê şehîda de ne şîn hatibûn me got gulê goristana me şehîda goristana me çawayî me got rengîn e bi hemû rengê gulan bi hemû rengê xweşik rengê gulan ê xweşik me got cuda bû rengîn bû xemilandî bû ji hemû pêkhatiyan di vir de yek ji wan gulan şehîd Hêlîn Qeretşox em ê ana bên ka hinekî li wêneyê şehîd Hêlîn binêrin şehîd Hêlîn Qeretşox em ê îro behsa şehîd Hêlîn Qeretşox bikin gelo şehîd Hêlîn ji ku derê ye kengî tevlî me bûye tevlî neva Refêniyê Pêje bûye û kengî şehîd ketiye çi helwestê şehîd Hêlîn hebûn ji bo çi ji welatê xwe hatiye vê de û şehîd ketiye ka ana werin hevdû re binas şehîd Hêlîn Qeretşox navê wê rastiyê Anna Kamil navê çi bû Anna Kamil navê şehîd Hêlîn ê rastî çi bû Anna Kamil şehîd Hêlîn yekem jinê Brîtanî ê ku hatiye û tevlî şewreşa Rojava bûye şehîd Hêlîn ji ku derê ye şehîd Hêlîn ji Brîtanyaye navê wê rastî çi ye navê wê rastî Anna Kamil navê wê tevgerî Hêlîn Qeretşox e li êst wêsix şehîd bûye ji dayîk bûye biborînin ji dayîk bûye
حزار ونهصد ونوط ويكان لبريطانيا جدايك ويا صالة شهيد هيلين ما قلت نبي راستي أنا كاملة صالة حزار ونهصد ونوط ويكان ده جدايك ويا الكويدة لبريطانيا صالة حزار ونهصد ونوط ويكان لبريطانيا جدايك ويا شهيد هيلين ضحى زارو حفدان ده هاتيا روجافا وتبلينا بارفين يبجا دبا ضحى زار وحفدان ده شهيد هيلين بريطانيا يكم بريانا ما قلت يكم جني بريطاني ايكو تبلينا بارفين يبجا دبا شهيد هيلين ضحى زار وحفدان ده تبلي نافارفين يبجا دبا شهيد هيلين قالوا كما هاد بيدا كما هاتر كما بريطانيا جولاتي خو هات روجافا جبركو شهيد هيلين جنك آزادی خواست بو دخواست کو آزادی جیانک جبو خباته وی جبو چبون جبو جیانک آزادی جیانک وکبیت هبه و جیانک بسنجی الوستی شهید هیلین چبون جبو جیانک با آزادی انسان تیده مروف تیده بجین جیانک وکبیکو تیده هبه و جبو جیانک بسنجی جبر وینا شهيد هيلين دما ديت شورشا روجافا تشيبو فرهبو وكتشيما وخورتيما بحزارة تبي ويبون بحزارة شهيد كتن داخوزا ما في خود كرن جبروينها شهيد هيلين بشورشا ما باندور بو وهات ولاتي خو هات بريطانيا هات وتبلينا بعد حزار وحفدان ده تبلينا برفي بجا بو شهيد هيلين مروفك بير باقش بو بير زلال بو كسين كو او ناس ذكرن بزاني بون بشهيد هيلين تشاوايا او پر ناس ذكرن انسانك كسل دردور عينا او ناس ذكرن بانسانك مروبك باقجه وزلاله شهيد هيلين لدجي سردستيه لدجي زورداريه لدجي تشينن كود درج باكي درتكتن هرتم موايك زنديتيت كوشيا لدجي تشتشتينا راست هي نراس ديبونا كود باكي درتكت شهيد هيلين دور دجي لهم بريوه شر كريا وتيكوشين وخبات كريا شهيد هيلين هم بري قرتي قهان هم بري قرتي قهان هم بري ديوارين كود دولة عند كوش بري هم بري تشتشتينا راستو هاتبا بن بكرن دركتية وسري خلدايا وشر كريا الهم بري باتشتان حما بلهنجي بكارو خبات د صالة د بازدي أفدارا د حزار وحيجدان ده بصدمة بمبارانا تركيا هواي جياه جهشتا أستا شهادتي كان جيدا شهيد هيلين شهيد بويا دبازدي أقدارا ده حزار وحيجدان ده بصدمة بمباراني بمبارانا هواي جهيلة تركيا ما قلت شهيد هيلين كان جيدا شهيد بو قشت أستا شهادتي شهيد هيلين قصدي أبدارا ضحزارو حيجدان كودري روجافاي كردستان شهيد هيلين شهيد بو لباجاري عفريني لعفرين شهيد بو لكويدكي لعفريني قصدي أبدارا ضحزارو حيجدان لعفريني بتش سدمي بسدبا من بابارانا هواي جهيلا بالا فرين تركان با شهيد هيلين قشت أستا شهادتي وكي ما قلت شهيد هيلين بأصل إخوة نجرو جافاي كردستاني نمروفا كردة لشهيد هيلين جبركو ظلم وزور نتبجران جبركو كسك مروفك برد السوز بو برد الإيش بو دخوز جيانك وكهف جيانك بآزاد جيانك بسنجي شحمو مروفان را وكهف جيان بكن بفرد شهيد هيلين هات بشتي وكما قلت بشتي شورشا روجافا بنافو دنگبو بشتي باندور بو بكتشي مي كورد ايكو نافي وال الدنيا حمو كسين را بون سمبول دفرد شهيد هيلين هات روجافا كردستاني ما قلت صالة ده حزارو حفدان ده تبلينا وارفي يفجبو
وشهيد هێلین هەر و هەر دژی زلمێ دژی زۆرێ دژی سەردەستیە دژی چینێ کۆ هەندڕێ جوواکێ دەرکەتن تێدکۆشیا زندی تێدکۆشیا لە هەمبەری هەر تشتی ظلم تجاران قبول نەدکە شهيد هێلین مەگوت 2018 ده پازدەی ئاودارێ ده لە عەفرینێ بسببا بۆمبەبارانە هەوایی شێلا تورکیە بە شهید بوو وانەیە مەبداوی بوو حتا وانەیەکە دن و ممین ناوە خۆشیە ده دەم باش